ڕەوشا پشتی ڕیفراندۆمە هەرێما کوردستانە عێراقی قۆناغەکە ڕێبەرین عێراقی باوەڕ دەکەن وێ پێتیڤی بە ڕیفۆرمên سیاسی هەیە. ئوسامە نوجەیفی جێگرێ سونیە سەرۆکی عێراقی وان ریفۆرمان دە دامەزراندنا بەشداریە نۆ یا نیشتیمانی دەدبینە. دیتنا مەش بۆ ریفۆرمان ئەوە دامەزراندنا شەرەکەتێکە نیشتیمانیە نو لەسەر بنەمایên دەستوری عێراقی. هەلبەت گەرانتیە ناونەتەوی پێویستە ji بۆ تەوایە ئالیان کۆ هەست بە ئارامiyê bikin. نوجەیفی گوتە پەیمانگەها ئاشتیە یا ئەمریکی li Washington کەسنەکەیف خۆشە لە هەمبەر دەستێوەردانên بیانی di Iraqêda ku ji encamên şerê Daeş û rîferandûma Herêma Kurdistana Iraqê bûn. Lê piştî bejdariya Amerîka ya karîger di wê rewşê da Iraqî rolê Amerîka bi erênî dibînin. Niha bêhtir ji berê têpesendkirin di civakê de têpesendkirin gelek Iraqî bawer dikin Amerîka dikare alîkariya avakirina welatê wan bike. Ew hebûna Amerîka pesend dikin dema hevberî rola Îranê dikin. Lê divêt rola Washington li ser binemayê projeyeke siyasî be ji bo damezrandina hevkariyeke niştimaniya nû. Heta Iraq bibe welatekî demokrat û yekgirtî û pêwendiyên baş li gel hemî welatan damezrîne. Piştî danûstandina vekirî li peymangeha aştiyê cêgirê serokê Iraqê bi rojnamevanan re rûnişt. Wî dubare got rîferandûma Herêma Kurdistanê şaştiyek qanûnî û stratîjiya rêberên Kurd bû. Dengê Amerîka jê pirsî ke eger ev rewayê dide Bexdayê herêmê ciza bike? Pêngava referandûmê û projeya cudabûnê piştre neqanûnî û zêdegavî bû li ser mafê Iraqîyan. Destûrê Iraqê rê nade cudabûna beşekî welat û karvedana hikûmeta navendî necezakirine bi qasî ku hewleke ji bo rêgirtinê li Kurdan ji dûbarekirina hewlên cudabûnê. Nûceyfî got her kiryarek ji bo vegerandina destûdarê edetî rewa ye. Dexîlê şemo dengê Amerîka.